Îro Xudan dixwaze te vegere hemîza wî, Xudan dixwaze hezkirina wî dilê te de zêde bibe, Xudan dixwaze nexweşiyê te û malê te ve qenc bike, sax bike. Îro Xudan dilê te dixwaze. Wêlû me Xudan ji me dixwaze em werin ser wî bipeyivin, em ji we re hewal din Mesîh kî ye, Xudan kî ye, çima Xudan bi Mesîh timî bi mirov re kar dike û mucîzata çêdike û der wenokî. Ez dixwazim îro ji we re çîrokê bixwînim, çawa ev çîroka dest pê kir, çawa şagirtên Mesîh dest pê kirin, çûn ba xelkan û ji wan re ser Mesîh peyivîn û mucîze jî çêkirin û her tiştekî qenc çêkir. Desthilatî, Sultan, Vollmacht, Cûrî, Naw, Art, Kûtî, Burs, Aufsatz, Lîpara, Sîv, Fidda, Silberstück, Sifir, Nuhas, Kopfmünzen, Perane, Geld, Rêwatî, Elterîq, Fürreise, Cût Çarûx, Sandal, Ein paar Sandalen, Hêcaye, musteheq, ist würdig. Ne, ne jî dar bibin. Wela yu'xezu asa und auch kein Stock dabei haben. Ger çû dike. Doxê dibe dar bibin. Awa çû e. Îsa her donzdeh şagirtên xwe gazî ba xwe kirin û desthilatî da wan ku ruhên nepak derxin. Her cûriyê êş û nexweşiyên qenc bikin. Navên her donzdeh şandiyan ev in, Yê pîşê Şîmon ku jê re Pîtros digotin û birayê wî Andriyas, Akobo kurê Zebedî û birayê wî Yuhanna, Filîpos û Bartolomiyos, Tûma û Metayê Başgir, Akobo kurê Helfayos û Tîdayos. Şîmonê welatparêz û Cihûdayê Îsxeryotî yê ku Îsa da dest. Îsa ew her donzdeh şandin û li wan emir kir û got, Neçin nav miletên necûh û nekevin tu bajarê Samiriyan, lê hî bêtir herin ba miyên winda bûye yên mala Îsraîlê. Gava ku hûn herin Mizginiyê bidin û bêjin, Padîşahiya ezmanan nîzîk e. Nexweşiyan qenc bikin, miriyan rakin, kuteyan paqiş bikin û cinan derxin, we belaş stand, belaş bidin.